وزیر نافخوی ترکیه را گهاند که لباجارین ستنبول و توکاتê li Tirkiye û li parêzgeha Wanê a Bakurê Kurdistanê bi giştî 409 kes di xwenîşandan û çalakiyên yekê Gulanê Roja Cîhanî ya karkeran de hatibûne girtin. Her sal li parêzgehên cuda yên Bakurê Kurdistan û Tirkiye di yekê Gulanê Roja Cîhanî ya karkeran de çalakî û pîrozbahiyên cuda têne saz kirin lê gelek caran rê nadin çalakî, xwenîşandan û pîrozbahiyên yekê Gulanê û hejmareke zêde ya beşdarên wan çalakiyan jî têne girtin. Wezîrê Navxweyê Tirkiye Alî Yerlîkaya li ser hesabê xwe yê medyaya civakî di derbarê çalakî û pîrozbahiyên yekê Gulanê de daxuyaniyek belav kiriye. Alî Yerlîkaya diyar kiriye ku di 212 çalakiyên yekê Gulanê de li 78 parêzgehên Türkiye û Bakurê Kurdistanê 286,584 kes beşdar bûne, Roja Cîhanî ya karkeran pîroz kirine. Alî Yerlîkaya her wiha ragihandiye ku di pîrozbahiyên yekê Gulanê de li bajarê Stenbolê 407 kes, li Tokatê kesek, li Wanê jî kesek bi awayekî giştî 409 kes bi tometa dijayetîkirina yasaya meş û civînan hatine girtin. îro ji wê hejmarê 372 kes hatine azad kirin.